Ji RK silav li we bin. Temaşevanên birêz bultena demijmêr şeş ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê wê ji we re bê pêşkêşkirin û ev jî ser nûçe ne. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê gefan li welatên ku piştevaniya PYD'ê dikin dike û dibêje ew ê nameyên zelaltir ji bo wan welatan bişînin. Heşmetullah Felahet ku berpirsyarekî pilebilindê Îranê ye dibêje ew piştevaniya êrîşa Tirkiyê bo ser Kurdan li Sûriyê nake. 6 sal Kurdekî xelkê Efrînê li cem DAIŞ'ê revandiye û heta weke niha Çarenivîsa wî nexuya ye. Du teqînan bajarê Minbicê û teqînekê bajarê Hesekê hejandin û ziyan bi tenê madî bûn. Li gundê Banê Şikeftê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi mebesta girtina kesekî cuda bûye ji nav PYD'ê baskê pkk êrîşî gund kir û du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya revandin. Hurguliyên helmetê di vê raportê de. Di her dem û demekê de kesên di nava refên PYD baskê pkk de bi siyaseta wan li Rojavayê Kurdistanê razî nabin, hewl didin ji nava wan veqetin û cuda bibin. Lê PYD hêrsa xwe di serê xelkê sivîl de dike der û sivîl bacên hilmetên leşkerî didin. Li gundê Banê Şikeftê yê derdora Dêrika Rojavayê Kurdistanê, bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi mebesta girtina kesekê cudabûyî ji nava PYD'ê êrîşî gund kir û bi helmeteke pişkînînê li ser malên welatiyên sivîl rabûn û du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê revandin. Helmeta leşkerî ya duh bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi çekên xwe yên giran û otomobîlên leşkerî li xwe digirt da ku kesekî cudabûyî ji nava refên PYD'ê û PKK'ê bigirin. Li gor dîdavanan ku hilmeta leşkerî ji bêhtir 200 çekdarî pêk dihat û bi serpireştiya Serokê Ewlehiya Hundir ya di Rêveberiya PYD'ê ya Sepandî Sîpan Cûdî bi rê ve diçû. Li gor jêderên taybet ji nava gund ji ARK'ê re ragihandine ku baca cudabûna çekdarên PYD'ê û PKK'ê xelkê gundê Banê Şikeftê da. Di encamê de her du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Sîpan Mihemed Omar û Besem Ebdilqadir Hesen revandin û berev ciheke nediyar ve birin. Herwiha rewşeke tevliheviyê xistin nava dilê şîniyên gund e. Ji aliyê xwe ve jî derên xwecihê dane zanîn ku di encama wê hilmeta leşkerî de hejmarek ji ciwanên gund hewl dan xwe ji wê hilmetê biparêzin û xwe ji ber çava vedizandin û berê xwe dane ciheke dûr ji hebûna wan çekdaran. Li gor şopîner û çalakvanan ku hilmeta leşkerî ne bi tenê ji bo kesê cudabûyî bigirin hatibû encamdan. Lê belê ji ber ku xelkê gund bi taybet ciwanên gund banê şikeftê serê xwe ji biryarên PYD'ê re nedihejandin û herdem biryarên ne li gorî berjewendiya Kurdan nexasim çûna ji bo rêzgarkirina herêmên erebî red dikirin. Lewma ew hilmet hate encamdan. Ji ber ku beriya wê bi gelek hilmetan di herêmên Cezîrê û Kobanê û Efrînê de rabûbûn. Nexasim gundê Banê Şikeftê rastî gelek hilmetan hatibû. Da ku metirsiyeke têxin dilê welatiyan de û desthilatdariya xwe bisepînin û biryarên xwe cîbicî bikin. Di vê dema dawiyê de êdî cudabûna serkirde û endam û çekdar ji nava PYD'ê de li Rojavayê Kurdistanê bûye diyarde û ew kesên cuda dibin berê xwe didin Tirkiye û Herêma Kurdistanê herwiha Ewropayê, nexasim ku herêma Efrînê ji dest dan û rojbûna wan li ser birêvebirina heman siyaseta ku li Efrînê dimeşandin li Kobanê û Cizîrê jî birêve bibin. Herwiha xwarina gefan li ser her du herêmên Kobanê û Cizîra Rojavayê Kurdistanê ku ji ber siyaseta wan ya şaş êdî hejmarek mezin ji xelkê dixwazin xwe ji wê siyasetê bêpar derxînin, xwe ji wan siyasetan bişûn û nebin nûnerên kiryarên wan lewma berê xwe didin aliyên din û cuda dibin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê di gotarekê de got ku Tirkiye wê nameyên rûntir ji bo wan welatan bişîne ku piştevaniya PYD û PKK'ê dikin. Di dawîn helwêst de Serokê Tirkiye ne bi tenê gef li PYD û pkk xwarin, belku gefan li wan welatan dike ku piştevaniya PYD dikin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye di gotarekê de dilgiraniya xwe derbarê piştevanîkirina welatan ji bo PYD nîşan da û got ku Tirkiye wê nameyên rûntir ji bo wan welatan bişîne ku piştevaniya PYD û pkk dikin. Herwiha Erdogan got ku ew welatên dixwazin kerîdorekê li ser sînorê Tirkiyê ava bikin stratejiyeta wan şaş e û Tirkiye bi tu awayekî avakirina wan corên kerîdoran qebûl nake. Erdogan tekez kir û got, Tirkiye her sînaryoyekê li dijî berjewendiya xwe red dike û rê nade tu sînaryoyên din li ser erdê werine cîbecîkirin. Serokê Tirkiye got jî ku armanckirina aboriya Tirkiye ji aliyê destên derekî ve mebest jê têkbirina ewlehiya netewî ya Tirkiye ye. Lê di rastiyê de Tirkiye bi van destêwerdana tu bandor lê nayê kirin. Herwiha Erdogan tekez kir û got ku gelek destên navxweyî jî hebûn berdewam hewl didin ku mebestên xwe cîbicî bikin û kar gihişte wê çendê ku godetayiyê encam bidin û bi ser neketin. Beriya çend rojan jî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya serdana Rûsya kir û li gel Vladimir Putin Serokê Rûsya civiya û mijara herî sereke di civînê de gotûbêjkirina encamdana operasyoneke leşkeriya Tirkî bû di nav xaka Sûriyê de. Berpirsekî Îranî pilebilind ragihand ku welatê wî piştgiriya pêkanîna êrîşeke leşkerî Tirkî li ser Kurdan li Kurdistana Sûriyê nakin. Berpirsekî Îranî ragihand ku ew piştgiriya pêkanîna êrîşeke leşkerî Tirkiyê li ser Kurdan li Kurdistana Sûriyê nakin û tu caran beşdariyê di vê êrîşê de nakin. Serokê Komîta Ewlehiya Netewî Îranî di Encûmena Şûra Îranî de Hişmetullah Filahet Pêşe ji medyayên Îranî re ragihand ku di baweriya wan de kêşeya Kurdan bi riyên leşkerî nayê çareserkirin û pêkanîna êrîşeke leşkerî li ser Kurdan xirab e. Hişmetallah herwiha diyar kir ku ew pêşbînî dikin ku kêşeya Kurdan bi riyên siyasî û stratejî were çareserkirin, ji ber ku niha hemî alî li hêviyê ne ji bo çareserkirina vê kêşeyê bi baştirîn rê. Derbarê civîna welatên gerentîdar ji krîza Sûriyê re Rûsya û Îran û Tirkiye li Esîtana berpirsê Îranî eşkere kir ku karê hevbeş di navbera her sî welatan de li Sûriyê gelek serkeftî bû û da diyarkirin ku serokên komîtên siyaseta derve yên welatên navborî gihiştin encamekê ku ew dikarin destpêşxiriyekê derbarî Sûriyê pêşkêş bikin. Hişmetullah di dawiyê de serbar kir û got ku ew niha giringiyê didin çareserkirina krîza Sûriyê, lê bal kişand ser wê yekê ku civînên wan ne bi tenê rewşa Sûriyê guftûgo dike, lê tekez kir ku eger heye hindek welatên din jî tevlî civînên wan bibin di dema bê de ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Endamekî Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel nûnera hikûmeta Ferensa bo doseya Sûriyê civiyan û çendîn mijar û pêşhateyên dawiyê gotûbêj kirin. Li ser vexwendineke fermî ya Marona Borcan, berpirsyara doseya Sûriyê di hikûmeta Ferensa, Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Orfa yê Bakurê Kurdistanê li gel Borcan civiya û di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û ya rojhilatê Çemê Feratê bi taybetî gotûbêj kirin. Her wiha her du aliyan tekezî li ser piştevanîkirina rêveberiya ku biryar e li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin kirin û gotin ku pêwîst e mafê tevaya pêkhateyên deverê li ber çav were girtin. Şeş sal li ser revandina welatiyekî Kurd xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rêxistina DAIŞ'a teror ve derbas dibin û tevî hewlên berdewam lê tanha çarenivîsa wî nediyar e. Tevî rizgarkirina dawî cihê rêxistina DAIŞ'a teror li hîn çarenivîsa bi hezaran ji Kurd û Erebên ku ji aliyê wê rêxistinê ve hatibûn revandin reş û tarî û nediyar in. Û hejmarek ji revandiyan ji bo Qesedê û PYD'ê hatine radestkirin, lê dema kesûkarên welatiyên revandî pirsa revandiyên xwe dikin, bersivên nerênî didin kesûkarên revandiyan. Çîroka ciwanê bi navê Henîf Xelîl Hemo yê ji herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê yek ji wan çîrokan e ku beriya şeş salan e li herêma Ezazê ya derdora Helebê ji aliyê rêxistina DAIŞ'a teror ve hatiye revandin. Û tevî ku kesûkarên wî li ser kanalan dîtin ku kurê wan ji bo PYD'ê tê radestkirin lê ta niha tu agahî li ser wî tune ne. Mihemed Hemo ku bi xwe biraziyê Henîf e di dema beşdariya xwe di bultena Arkê de ragihand ku apê wî yê bi navê Henîf Xelîl Hemo yê ji gundê Kîmarê di rêkefta sê meha heftan sala 2013 an li gundê Soran yê girdayî herêma Ezazê ji aliyê rêxistina DAIŞ'a teror ve hate revandin û ji wê demê ve ta beriya rizgarkirina Baxozê tu agahî li ser wî tune ne. Hemo serbar kir ku di dema hin welatî xwe ji bo YPG'ê radest dikirin, malbata wî di kanalekê de kurê xwe dîtibûn û di riya cil û berkên wî re ew nas kiribûn. Li gor heman jî derê ku tevî hewlên berdewam ji malbatê ji bo diyarkirina çarenivîsa kurê xwe, lê jî derekê ji Qesedê ji wan re gotiye ku tu agahî li ser hebûna Henîfê 33 salî li cem wan tune ye. Mihemed Hemo di rêya Arkê re banga rêxistinên mafê mirovan kir ku çarenivîsa apê xwe diyar bikin. Herwiha ji PYD'ê xwest ku eger li cem wan be serbest were berdan da ku li malbata xwe vegere. Çîroka welatiyên Kurd yê bi navê Henîf yek ji çîroka bi hezaran welatiyên Kurd e. Herwiha welatiyên Ereb yên li cem DAIŞ'a teror revandî ne û herdem hêvî û omîda malbatên revandiyan ew bû ku piştî rizgarkirina dawîtirîn cihê DAIŞ'ê li Baxozê çarenivîsa wan xuya bibe. Lê hêvî bi nediyarbûna çarenivîsa revandiyan li cem DAIŞ'ê bi redkirina PYD'ê ji zanîna çarenivîsa wan revandiyan re winda bû. Du teqînên du hev li nava bajarê Minbicê ku li jêr kontrola çekdarên Sûriyaya Demokratîk de ye rû dan û ziyan bi tenê madî bûn. Li gorî jêderna xwecehî ragihandine ku îro teqînek li ser riya El Menkuba li nêzîkî taxa Sînaî û teqîneke din li kolana Sihî yên bajarê Minbicê hatin encamdan. Her li gorî wan jêderan ku di encama teqîna kolana Sihî de ziyan gehiştin otombîla welatiyekî sivîl û ajokarê wî jî bi sivikî birîndar bû. Tanha tu aliyan ew teqîn li xwe negirtine. Li bajarê Minbic û navçeyên din yên li jêr kontrola çekdarên Sûriyeya Demokratîk teqîn, terorkirin, xwenîşandan berbelav bûne, ev yek jî hevdemî ragihandina çekdarên HSDê bi serkeftina li ser DAIŞ'ê tê. Teqînek li bajarê Hesekê rû da bê ku tu ziyanên madî yan canî bikevin. Li gorî jêderên xwecehî ji bajarê Hesekê ku doh êvarî bombeyeke destî li taxa Miftî li Hesekê teqiya bê ku tu ziyanên canî yan jî madî bikevin. Erê li gorî zanyariyên ARKê ku kesek nenas Bombeyek destî avêt pêşiya navendeke çekdarên PYD û reviya. Her dem û demekê teqînên bi vî awayî li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê rû didin ku di encam de bi sedan xelkên sivîl dibin qurbanî. Zarokek li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bin av bû. Peyamnêrê Arkê li Hesekê da zanîn ku zarokekî 13 salî dema ku nêçîra masiyan dikir di çemê Ceqceqê de li nêzîkî pira taxa Ezîziyê bin av bû jiyana xwe ji dest da. Ew zarok bi navê Salim El Hesen e û bi xwe xelkê taxa Neşwa Rojava ya Hesekê ye û Tanha termê wî nehatiye dîtin. Ev e demeke nexasim piştî bilindbûna astê çemê Rojavayê Kurdistanê ji ber lehî û rêjeya bilind ya barîna baranê, nîçîra masiyan ji aliyê welatiyan ve berbelav bûye ku di nav wan de jî zarok hene. Ev yek metirsiyekê li ser jiyana zarokan derdixe holê. Belê temaşevanên hêja careke din ez ê vegerim ser mijara gefa Erdogan ya vê dawiyê ew jî gefan li welatên yên ku piştevaniya PYD û PKK dikin dike û dibêje ew ê nameyên zêdetir yan jî zelaltir ji wan welatan re bişîne. Guftûgoyek bêhtir li ser vê mijarê niha jî me mêvandariya birêz Menal Husko şirovekarê siyasî kiriye ji Swêd tevlî me dibidin baş birêz. Yanî dema ku ast bigihêje vê yekê ku Erdogan gefan li welatên ku piştevaniya PYD û PKK'ê dikin dike û dibêje ez ê nameyên rûntir ji wan welatan re bişînim, çi di pêşerojê de tê pêşbînîkirin li gorî xwendina te? Rêz û silav ji bo we ji bo temaşevanê we. Di destpêkê de ez dixwazim bes hema em hinekî diyar bikin yanî dema Erdogan vê axaftinê dike di warê qanûnî, di warê hiqûqî de çawa tête şîrovekirin. Ji ber em hemî dizanin heta weke vê saetê Tirkiye beşekî giring di Hilfê NATO de ya. Hilfê NATO yanî ku Amerîka, Ewropa, bi taybetî Brîtanya, Fransa, Elmanya yanî ew ev welatana di nav de ne û bi hevdûre şirîk in û yek ji wa peymanê Hilfê NATO dema xeteriyetek bête ser welatekî ji welatê NATO, dewletên NATO hemî weke warekî hiqûqî qanûnî mecbûr in piştgirtiyê bikin. Di vê derê de tê diyarkirin ku Ewropa, Amerîka di mesela Tirkî de em karin heta hedekî bêjin nîfaqê bi kar tînin. Ji ber ew ji alîkî ve dibêjin pkk, PYD grûpê teror in. Û ji alîkî ve jî kê em deh didin lê de li rexê PYD pkk disekin. Yanî ez vê natêlime ziman ne weke dîtinê me ku kesek me tohme bike yanî em vê meselê na. Wextê em şîrova siyasî bikin pê bi rastiya siyasetê jî diçaxînin. Tirkî di hilfê NATO de ye û Erdogan di va gefê xwe de ez baxwerim bêhtir ew ê meselê hiqûqî pêk bênê di dema pê de bêhtir ê ji Ewropa bixwazê ku xwe zelaltir bikê Ka helwesta wa di vê manê de çi ye? Çi dixwazin bigihê kî derê? Wem hemû dizanin di Kobanê de hefteya çûyî Koçner, wezîrê derveyê Amerîkayê Fransayê berê ew xwe jî hazir bû li wê derê. Baş birêz yanî ez dixwazim vê yekê ji te bizanibim yanî ev ne cara yekê ye serokê Tirkiyeyê gefan dikin. Eger em behsa terorê bikin her car gefan li PYD û PKK dixwe dibêje ser ragihandinê ew ê şerê PYD û PKK tenê dike. Niha ast bilind bûye piçekî zêdetir bûye niha gefan li van welatan jî dike yên ku hate behsa wan jî kir. Yanî piştî van gefan tu çi texmîn dikî çê bibe di pêşerojê de? Wê tiştek balkêş wê çê bibe yan na? Bêguman. Em hemî dizanin Tirkî hinekî ketibû rewşeke rawestandinê de ji bo mesela hilbijartinê nava xwe û di hilbijartinê de mixabin ez vê gotinê dibêjim mixabin ji ber em Kurd beşê siyasî em nakin em bêhtir zakîra me mêjiyê me kina em Dîrokê nadêne ber çavê xwe. Em nizanin ku zêdeyî 70 sal ji hukmê Kemalîzmê di riya Partiya CHP re Hizb Şuûb Cemhûrî yan jî Partiya Komara Miletî çi cînosayd, çi katastrofê ku bi serê miletê Kurd de hatin hemî di riya vê partiyê re bû û îro ev partiyana Partiya CHP di Stenbolê de, di Enqera de heke ne bi dengê Kurda ba ne bi ser nediket. Di vê derê de Erdogan niha Ne di rehetbûnekê de ye di warê biryara de. Ji ber vê yekê ê di nava Tirkî de dema ku bê ê karibê bi rengekî dî, bi rengekî hişktir û bi qewetir destê xwe dênê ser meselê yek. Di do piştî vegera wî ji Rûsyayê û ji bo wî mesela Idlibê bi taybetî bi Rûsan re gihane encamekê, Çi tê te xuyakirin? Mana tu dibê Rojhilat yan jî kê beşê Kurdistana Sûriyê ya ku di bin destê Sûriyê beşê Kurdistanê di wê derê de li gor baweriyê me di rojê bê de di hefteyê bê de weke tu bêjê ê levhatinin çêbibin ew levhatina ka ê bi çi rengî bin Ne zelal e, lê di rastiyê de yê bête kirin yanî. Baş e birêz Husko, niha te behsa seredana Erdogan ji bo Rûsyê kir. Yanî piştî seredana Erdogan ji bo Rûsyê gelek guhertinên bi lez hatin holê. Yek ji wan wek ku niha me behsa wê kir ew jî gefa Erdogan. Ya duwem jî guhertina duwem vekişana hêzên Rûsî ji bajarê Til Rifetê. Yanî tu çawa li van guhertinên bi lez tu dinarî, tu çawa şirove dike? Piştî seredana Erdogan ji bo Tirkiyê. Ez bi xwe weke şexs ez dibînim di nêzîk de mesela Til Rifetê wana Tirkiyê bikevine wê derê de. Ew levhatin li ser wêna temam bûye bikeve wê derê de. Di do bi Rûsa re jî kê ji ber ku Rûsa ew tiştê ku ji Erdogan xwest yanî di nava Idlibê de hinek girûp hene ew ê dibêjin girûpê tendrew in teror in. Erdogan gotiye em vê jî kê fêm dikin di xalê destûrî de gotiye me Rûsa levdû kiriye. Di wê derê de Erdogan dibêje divê em Amerîkî jî kê di hemû tiştî de me lev kiriye lê Amerîkî wê levhatinê nabine serî. Di wê dê tê te çi manê? Tê te wê manê yanî xeteriyeta li ser sînorê me heye. Amerîkî ji alîkê ve divê te fêm dikin ji alîkê ve jî piştgirtiya vayê dîtirkê dikin. Evana niha ê safî bête zelalkirin û ji bo min weke şexs ez hêvî dikim ku tevgera siyasî kurdî û bi taybetî ENKS karibê bi roleke baştir û meztir re bê û di nava vê planê de bê û nekeve bin bandora atifî ku ya ku em bêjin ya ku tim û tim em dijminê xwe dijmina ji xwe re çêdikin meztir ji dijminê xwe jî kê. Em bixwazin nexwazin Tirkî beşeke li ser sînora ê beşek di nava levhatinê de bê û beşekî giring jî kê bê û heger em siyasetê bi Erdogan re bikin û bi Erdogan re bigine levhatina û encû yanî di dema bê de ji bo xatirê beşê me ê pir baştir û dirustir bê. Heger em bêjin Tirkiye îro roj rewşa Tirkiye du kes di ê birêve bibin yan CHP ya yan Erdogan a. Dîroka me bi bi CHP re dîrokeke katastrofe, cînosayde, kuştine, qirkirine, tewakirina fikrê miletê Kurd e. Erdogan kêm zêda bêhtir li ser mesela Kurdî sekinî, bêhtir gav in avêtin, heker ew gav bi paş de jî dan, lê paşdana Erdogan jî kê dîsê kevê berjewendiyê miletê Kurd de. Ji ber Erdogan yan ê gava pêş de tê, karibê çareserê bikê û yan jî vegera wî ê Tirkî têk bibê. Ji ber vê yekê gerek em bi rixê Erdogan re bin û em levhatina bikin û em netirsin ji siyasetê. Ku Tirkiye niha berê xwe daye Rûsyê. Berî niha Tirkiye û Amerîka gelek hevdîtin, gelek civîn dan û sandin rêkeftin di navbera her du welatan de heye derbarî Sûriyê. Ji ber çi di vê demê de niha Rûs Tirkiye bibûre berê xwe daye Rûsyê? Yanî çi tevkêşê dihatî guhertin heta ku Tirkiye berê xwe da Rûsyê? Di siyaseta dewletê di mezin de yanî gelek cara tu dibêjî tu dibînê yanî mî wekî nemûne dewleteke weke Siûdiyê gotim û tim dostê Amerîka bû bes wextê ku dît Amerîka û Ewropa di berjewendiyê xwe li gel Siûdiyê ne rast in wê jî berê xwe da Rûsya berê xwe da Sînê yanî ji dewleta re dibêjin va dewletê rêz re dibêjin yan ê peymanê me bi we re zelal û diyar bin yan jî em ê riyê Sisiya ji xwe re riyê dîtirkê ji xwe re bibînin. Û evana di neqebêna Amerîka û Tirkiyeyê de dema dawî de em hemî dizanin divê em vê rastiyê li ber çav dênin. Amerîka û Ewropa ji serkeftinê Erdogan di nava Tirkiyeyê de pêşketina ekonomî bê, avakirin bê, nisbetî kêm zêde hinek demokrasî di nava Tirkiye de bê jê nerazî ne. Dixwazin şerê vê bi çi bikin, bi rengekî ji renga bixwazin Erdogan bifeşilên bes nayê wê manê ku ew feşilandina Erdogan ji kula çavê me Kurda ketine. Na, ji ber em zanin Pir cara Frensa heta dûseya Ermena bi kar tênê li dijî Tirka, dûseyê dî Tirkê îro ya Kurda, lê tu derba bi rastî û bi zelalî tiştek ji me re pêk neanîne. Ji ber vê divê em bi xwe jî weke Kurd siyasetê bikin, em siyasetê fam bikin û em zanibin ku Tirkî beşekî esas di levhatinê li ser erdê ye. Amerîka bi dawî de û Ewropa ji ber weke dibêjê berjewendiyê Hilfê NATO ê bi Tirka re gihan gihine levhatinekê lê ew levhatin ez hêvî dikim ne ser hesabê miletê Kurd bê û divê em Kurd di nava wê siyasetê de bin. Ji ber wê hêviya min ji ENKS'ê heye ku di vê demê de bêhtir karibê siyasetê bike û bêhtir xwe nêzîkî va levhatina bike ji ber di bin perdê de levhatin û kombûn têne hazirkirin. Yanî baş li ser Guhertina Tirkiyê ku berê xwe dayê Rûsya em nikarin bêjin ku Tirkiye ji stratejiyeta Amerîka bêomîd bûye, bêhêvî bûye heta ku berê xwe dide Rûsyê û niha danûsandinê û civîna li gel Rûsyê dike. Ev yek nayê wateyê birêz. Bêguman, bêguman di vê derê de divê em rastiyê dênin. Yanî Tirkî dewleteke misilman e, dewleteke misilmanî mezin e, li ser sînorê Ewropa ye û Ewropa ji vê dewletê ne razî ye. Yanî ji bo wana partiyek weke CHP bê, çixa milet bindest kiribin, çixa netew bindest jî kiribin, lê ji wa re çêtir ji partiyek îslamî li ser sînorê bê heker çixa ew partî gav ne demokratî û baş jî kê bavêjê ne nisbetî me Kurda ji bo wê bi şaştî neyête fêhmkirin. Di vê derê de Amerîka dema dawî pir ser êşê kirin, yanî him di mesela Fethullah Gulan de, Hin di mesela spîkirina pera û bazdanê de, di gelek tişta de him di nava Ewropa de meselê pkk de ew tim û tim di meselê Ermeniya de yanî serêş danîne pêşiya hevdu bêhtir Almana, Frensiya serêş dayîne pêşiya Tirka lê di dawî de jî kê di hilfê NATO de di sînorê wa yê hevdu ve girêdayî berjewendiyê okonomî ê wa bi hevdu re girêdayî ê bigihne hevdu ji ber Tirk bigihêya dawî Amerîka û Ewropa tu derba naxwazê Tirka ji destê xwe berdê ku Tirk nêzîkê Rûsa bibê lê îro roj hinek problem nava wan de hene heta ew problem bêne çareserkirin. Belê gelek spas ji bo mêvanê me şirovekarê siyasî birêz Menal Hiskot îro mêvanê me bû gelek spas ji bo şiroveyên te. Diçin bajarê Qamişlo, doh jî li bajarê Qamişlo ji ber şaşitiyeke pizîşkî dayika du zarokan jiyana xwe ji dest da. Henan Sebrî 27 salî ye û dayika du zarokan e û neşteciya taxa Meyselûn ya bajarê Qamişlo ye. Ji ber şaşitiyeke pizîşkî li nexweşxaneyeke bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da. Bi sedema rabûna lehiyan gundewarên Hesekê û Reqayê ziyan bi wan gehiştiye û ziyan bi tenê madî ne. Di dema çend rojên borî de pêleka baranê rû li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din yên Sûriyê kir û ji ber barîna baraneke gelek lehî rabûn û bi dehan hektarên zeviyên çandiniyê û malên xelkê bin av bûne û. Herifîne. Jêderên xwecehî dana zanîn ku heta weke niha tu ziyanên canî yên lehiyan nehatine tomarkirin û bi tenê ziyan madî ne. Du bira xelkê Kobanê li Hewlêrê di pêşbirka Werzeşî de yekem derçûn. Her du ciwanên bi navên Adil û Kamîran Mihemed penaberên Kurdên Sûriyê ne û xelkê bajarê Kobanê ne û navçeya Behirkê li Hewlêrê dimînin. Doh di pêşbirkiya werzeşa revê û bezê de bi pileya yekem de derçûn. Adil Mihemed bi werzeşa revê bi dirêjahiya 1500 metrî Bi pileya yekem li ser asta Hewlêrê û derdora wê derçû birayê wî jî Kamîran Mihemed bi werzeşa revê bi dirêjahiya 800 metrî li ser astê dibistanên Hewlêrê di pileya duwem de derçû. Belê temaşevanên hêja li ser vê yekê jî niha me mêvandariya her du birayan kirine. Li stûdyoya Arkê bi me re amade ne. Adil û Kamîran Mihemed her du birayê hev in. Bi xwe xelkê bajarê Kobanê ne. Wek hûn hat nûçeya me dihat we pileya yekem wergirt di pêşbirka bezê de. Destpêk ez bi xêr hatina we dikim. Baş kak Adil ez ê cem te dest pê bikim. Eger tu destpêkê ji me re behsa vê pêşbirkê bike. Çend kes tê de beşdar bûn, ji aliyê kê ve hate amadekirin? Var ji Sêvan dest pê bû bi du medaris bû, qutubxaneyan de bû. Di vir de em beşdar bûn teqrîben zîyatirê 72 mekteb bû. Û em jî talibên mektebê ew em ekîto me. Edadiyet ekîto. Di ber wî avî bi tu medaris çêbûn. Roja duşemê 400 mîtro bû meclisa min a yekê bir çû. Û di hînê jî 1500 mîtro ma yekê bir çû ser 72 mekteba re. Bo jî min qîbel wezareta terbiyê de ew bû çêkirin. Baş çend kes beşdar bûn di vê pêşbirkê de? 72 mekteb bûn. Bes li ededê wan teqrîben 200 sê 400 îson bû teqrîben. Baş hûn her du hûn yê yekem hûn derketin hûn ê ewel bûn di vê musabeqa riyadî ya ya revê. Ez dixwazim ji we bizanibim yanî we çawa karîbû vê destkeftinê bi dest xwe ve bînin. Ez dixwazim bersiva te bizanibim kak Kamîran. Vê destkeftinê bi xêra Bîdayê bi xêra bo dê me yanî ewna heta nav me re qam kirin me re hîştin vê em bigihîne vê merhelê. Ji posiya medrese xwe dikim û xelkê Kurdistanê re dikim eno me re me re çê kirin sê xwe dirêq em bi quweta xwe vê de derkevin û em nav alemê de bi nas bibin. Baş ez dixwazim hestê we her duka bizanibim piştî ku hûn yê yekem derketin di vê musabeqê de. Ji em te dest pê bikim. Wellahî gelkî kêfa me gelkî xweş bû yanî yanî neferê ku goyo yekemî bibe herêk kêfa me gelkî xweş bû yanî kêfa me hidûda qet nebû. Belê. Ez dixwazim hestê te jî bizanibim piştî ku te yekem derket. Hestê te çi ye? Tu çi dixwazî bêje? Yahana dixwazim kêfxweşbûna min pir kêfxweş bûm ekîd. Bes ez ser wî wî sozê xwe yanî şukir dikim ino bi me re bûn heta axir deqe û ez dixwazim Herêmê Kurdistan tiştekî me re çêke sê bi xwetirî vê quweta me yanî hêza me heta li heye bira em derkevin binî derkevin nadiyan dewriyan. Tenê hûn werzişê lezê tenê hûn dikin yan jî hûn riyadatên din jî hûn bi kar tînin hûn dikin? Aha, tu birayê xwe her du. Baş hêviyên we, daxwazên we çi ne, hûn çi dixwazin? Dikêne di riya arkê re. Daxwaza me yanî em daxwazê ji nodeyeke Hewlêr dikin, nodeyekî baş be, yanî me ew bikin, îndîmama wan bikin ser xatirê ku em wan re bilîzin û we dixwazê me re bes. Baş e, ez dixwazim tu ji me û temaşevanan re bêje, yan bêtir hûn behsa xwe bikin, behsa kesayetiya xwe bikin. Ev çend sal in hûn li Hewlêrê dimînin, hûn kîjan navçeyê bi xwe hûn dimînin. Tu di çi sefê de yî em dikarin bêjin tu birayê xwe, eger hûn bêtir hûn behsa xwe bikin, kesayetiya xwe bikin. Ez 2014 di Hewlêrê me. Mala me jî li Behrekê ye. Li Behrekê ciyana xwe dikin û niha jî mekteba Ekîdo sefê dehan e. Dayê edadî me. Hûn yek yek temen in yan na? Na, mewlidê min 99 e. Ew jî mewlidê wî 2001 e. Belê. Ew jî mekteba ew ê ew ê de Zîn de. Yani ew mekteba wî li Behrikê, mekteba wî li Eynkawa ye. Baş, hûn çawa rojên xwe li Hewlêrê derbas dikin? Welay elhemdulillah ji xwe re yanî wekî me wekî neferî din yanî em sibê darin mekteba xwe ji mekteba xwe jî dê malê û xwendana xwe dikin ew. Baş e kek Adil ez dixwazim Kamîran ez dixwazim tu jî piçikê tu behsa xwe bike. Behsa xwe bikin ser min dersa xwe têne malê. Belê. Mala xwe didinin ew şuxulê me hebe em dikevin bo vê xwe re dane şuxul dikanê xwe û min gelme malê bes xwe ve behsa bikin. Belê gelekî spas ji bo her du mêvanê me kek Adil û Kamîran Mihemed her du birayê hev in we pleya yekem wergirt di pêşbirka lezê de. Gelekî em kêfxweş in û her serkeftî bin. Gelekî spas ji bo amadebûna we. Spas. Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku kampa El Hol ya penaberên Sûriyê li gundewarê Hesekê di rewşeke mirovî xirab de derbas dibe. Liwa Fîktor Kopçînîn, Rêveberê Navenda Hmêmîm ya Rûsî li Sûriyê ya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand, di dema aniha de penaberên di nava kampa El Hol de di rewşeke mirovî xirab de dijîn û rastî kareseteke mezin hatine. Navborî da zanîn ku ji ber xirabûna rewşa kampê rojane 10 ta 20 kes di nava wan de zarok jî hene jiyana xwe ji dest didin ku di hefteya borî de jî ji ber kêmbûna derman û xwarinê heft zarokan jiyana xwe ji dest dan. Hikûmeta Iraqê pêşinyarek pêşkêşî hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ'ê kir tê de daxwaza dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê dike beramberî du milyon dolarê Amerîkî. Hikûmeta Iraqî pêşinyareke radestî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê kir tê de daxwaza dadgehkirina hemî çekdarên DAIŞ'ê yên ku li Sûriyê hatine girtin beramberî du milyar dolarê Amerîkî lê ta niha hevpeymaniya navdewletî bersiva pêşinyara Iraqî nedaye. Berpirsekî Iraqî pile bilind ji ajansa France Press re ragihand ku Iraq pêşinyara dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yên ku niha li cem çekdarên PYD û QSD'ê girtî ne beramberî du milyar dolarê Amerîkî. Her li gorî ajansa navborî ku hikûmeta Iraqî pêşbînî dike ku nêzîkî hezar çekdarên DAIŞ'ê li Sûriyê girtî ne û pêwîstiya wan bi du milyar dolar heye eger ew wan çekdaran dadgeh bikin li ser xaka Iraqê. Navborî tekez kir ku çekdarên DAIŞ'ê yên ku li Sûriyê ne, xwedan regeznameyên 52 welatan e. Lewma wan pêşinyara xwe radestî Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê kir, ji ber ku wan nedikarî pêşinyara xwe radestî 52 welatan bikin. Lê ta niha Hevpeymaniya Navdewletî tu bersiv nedaye wan. Beriya niha jî Serokê Amerîka Donald Trump daxwaz ji welatên cîhanê kiribû ku çekdarên xwe yên ku tevlî DAIŞ'ê bûbûn li xwe bigirin. Lê ev yek ji aliyê gelek welatan ve hate redkirin mîna Almanya û Belcîka û Denîmark û Ferensa ku welatên navborî dibînin ku ew çekdar metirsiya wan mezin e li ser welatên wan lewma vegera wan red dikin. Beriya demekê jî çekdarên PYD'ê 12 çekdarên Ferensî yên ku tevlî DAIŞ'ê bûbûn, radestî hikûmeta Iraqî kirin da ku werin dadgehkirin li ser xaka Iraqê. Piştî ku Ferensa vegera wan çekdaran ji bo welatê xwe red kiribû. Belê temaşevanên hêja careke din ez ê vegerim ser mijara encamdana civînekê di navbera serkirdeyekî yan jî endamekî serkirdayetiya PDKS û nûnera hikûmeta Ferensa bo doseya Sûriyê ku li Orfa li Bakurê Kurdistanê hate encamdan. Em ê bêhtir hûrguliyên wê civînê bizanibin ji mêvanê me. Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku ew bi xwe ew hevdîtin li gel nûnera Ferensa encam da. Dembaş birêz Elî destpêkê de eger tu ji me re behsa Hurgulî yan jî naveroka wê civînê bike di navbera te û nûnera hikûmeta Ferensa bo doseya Sûriyê bike kerem bike. Belê zor spas Dembaş. Ser çawa? Ew dawetnameyekî fermî bû li ser her wana dixwastibû hevdîtinekê bi me re çêkî. Li ser bîtir li ser ew ê dengstandin hate kirin li ser devera aram ya ku ku Amerîkanan li ser kar dikin. Her wiha jî dîtina Fransa ji pêşeroja Sûriyê re her wiha wan jî yanî Nerehetiya xwe wanî ziman beramber siyasetên Amerîkî nê zelal beramber rojavayê çemê rojhilatê çemê Ferat. Her wiha pirsîn li li part PDKSê yanî nêrîna me wê ji pêşeroja vê deverê re çi bê, ji devera aram re çi bê, wê ji ji mentîqa ya a ku kurdî ya Kurdistana Sûrî re çi bê, nêrîna me li ser pêkhateyên ê ku di vê deverê de dijîn, ereb, kurd, em ê bi çi rengî dikaribine Di pêşerojê de em ê jiyanekî hevbeş bi hev re derbas bikin. Her wiha li ser PYD'ê li ser hate pirsîn em ê çawa dikaribin em û PYD'ê di pêşerojekê pêşerojê de em dikaribin di hundir projakê de dikaribin kar bikin. Me nêrînê wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wekû Encumena Nîştimanî ya Kurdî me nêrînê xwe ayîne ziman beramber vê projeyên ku niha vê deverê Emrêkanan Li ser bîtir li ser Rojner Rojavê. Baş baş birêz hûn wekû ENKS hûn wekû PDKS we nerîna xwe we pêşkêşî nûnera hikûmeta Ferensiya bo doseya Sûriyê we pêşkêş kir we da xuyakirin. Baş ez dixwazim helwêsta Ferensa bizanibim derbarî dawîn pêşhateyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî devera Rojhelatê Çemê Feratê wekû hûn hate got yek ji wan mijaran ew jî avakirina Navçeya aram bû li rojhelatê Çemê Feratê. Helwêsta Ferensa çi bû? Nûnera Ferensî çi pêşinyar pêşkêş kir ji bo navçeya aram? Her wan jî yanî nerhetiya xwe anî ziman, wê jî nerhetiya xwe anî ziman û nerhetiya wan a ji siyasetên Emrîkî ê ku ne zelal e beramber vê vê deverê, beramber vê vê navçeyên ê ku Amerîka heya niha dibêje ez ê deverekî aram ragihînim. Wana jî nerhetiya xwe anî ziman. Tirsa wê jî her bi araşkavî anî ziman ku yanî tiştek di siyaseta Amerîkî de diyar nîne. Yanî dibê sibeta Trump twîtekî derdixînê her tiştên ku Kongres û her tiştên ku hikûmeta Amerîkî tînê tînê rojavê dikanê li erdê bixînê. Yanî wan jî nerhetiya xwe ji siyaseta Trump e ya hane ne zelal re wanî wanî nîşan. Baş e derbarê Mafê Kurdan yanî soz yan jî gerentiyên Ferensa ji bo mafê Kurdan çi bûn di wê civînê de çi ji wan gotin? Sozên wan çi bûn ji wan? Ê min baweriya min da yanî Fransa tek tek dewlet e ê ku nêrîna xwe beramber Sûriyê zelal e yanî dewleta yekemîn e ê ku helwêsta wê beramber rejîma Sûrî jî zelal e beramber rêkberiya Sûrî jî zelal e Û ez dikarim bibêjim heta astekî Fransa henekî zelalî di pêşeroja Sûriyê de jî tîne nîşan. Henekî projeyê wan bîtir cêr hetiye ji Kurdan re û di baweriya min de di pêşeroja Sûriyê de wê rola Fransiyan rolekî gelekî girîng bê. Her wiha ez dibînim çi Partî Demokratî Kurdistan çi Encûmena Niştimanî ya Kurdî dibê hewl bidin ku têkiliyên me di gel Fransiyan têkilîne li astekî bilind bin û em Hewl bidin ku li ser vê vê eleqatên Frensiyan têkilî me û Frensiyan em kar bikin yanî Baş wê baş mamoste wê rola Ferensa di navçeyê de di pêşerojê de wê bi çi rengî be? Tu çi texmîn dike? Di baweriya min de yanî wê dever di bin çavdêriya Emrêka de be bi şeklekî rasterimxwe lê her wiha wê yanî dewleta didiyan ya ku bandora xwe li ser deverê hebe wê Frensî bine di baweriya me de ji ber ku Frensî bîtir ê ku hane Zihniyeta miletê Sûrî nas dikin, bîtir wek ku dibêjin pêkhateyên Sûrî nas dikin, bî hukmî Fransî wextekê ji wextan li Sûriyê bûne. Hemî miletên Sûriyê nas dikin, seqafeta miletê Sûriyê nas dikin, yanî çawa dayûn standin wê vî miletî re bibe nas dikin. Yanî ez bawer im û Fransiya jî niha yanî di hindir tehalufê dewlî de, di hindir vî tehalufî de dewra reîsî ya Fransiyan e yanî tê ku gor em dibînin bi çav li ser erdê dibînin. Baş e birêz, yanî di dema borî de û di civînê de jî behsa avakirina rêveberiyek hevbeş navbera ENKS û PYD hate kirin û di civînê cî we behsa vê yekê jî kir. Yanî. Ez dixwazim bizanibim wê çawa rêveberiyek hevbeş di navbera we û PYD'ê de were avakirin di demekê de ku PYD li Rojavayê Kurdistanê di kiryarên xwe de berdewam e, di kiryarên terorkirin, binçavkirin, girtin, leşkerkirina zarokan û ya dawiyê jî êrîşkirina wê li ser gundê Banê Şikeftê. Belê her me jî bi vî rengî wanî ziman e. Me gotiye yanî tehalûf û Amerîkan û her wiha Fransa dikare dikare menesakê ji boyî Encûmena Niştimaniya Kurdî, ji boyî TEV-DEM'ê, ji boyî PYD'ê û me û PYD'ê û hemî partiyên ê ku li derve jî mane ne tenê PYD û Encûmena Niştimaniya Kurdî dikanin li hindir cakê de dikanin li hindir menesakê de me li hemî li hev di kom bikin ev jî di bin çavdêriya navdewletî de bê. Bi vî rengî darê sêrî lê ku di bin çavdêriya ne navdewletî de bê Ez dibêjim ew tiştana cihê xwe nagirin û ew ê her wekû caran em li hev dicivin wekû Hewlêr yek û Hewlêr du wekû Duhokê wê wê lê berê. Lê tiştê me ji wan xwastiye, me xwastiye ku projeyekî navdewletî hebe di bin çavdêriya navdewletî de ku ku tiştek hebe me li hev yanî projeyek ku em hemî tê de bibînin Encûmena Niştimaniyê Kurdî tê de hebe her wiha partiyên li derveyî Derveyî encûmenê û li derveyî tevdemê ewna jî xwe tê de bibînin, hemî pêkhate ereb tê de hebin, siryan tê de hebin, ew pêkhateyên vê deverê jî tê de hebin, di bin çavdêriya navdewletî de bê. Belkî ev proje cihê xwe bigire û cihê rehetiyê bê. Lê hema tu bêjî ne di bin çavdêriya ne di bin zexta dewlî de bê, em jî bawer in. Yanî PYD ti carî nê wê ku ti îtîfaqan û ti Program bi Encûmena Niştimaniya Kurdî re ya jî bi xeyrî Encûmena Niştimaniya Kurdî re dikanibe ew bike, dikanibe wajo bike, ew jî di baweriya me de jî wê wê tune bê. Lê heger dextekî navdewletî hebe, Emrêka û Tehaluf dikanin projeyekî wanî bi rê ve bibin. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro mêvanê me bû, gelek spas ji bo zanyariyên te. Piştî ragihandina jinavbirina rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê, Hevpeymaniya Navdewletî encamdana bi dehan êrîşên esmanî li dijî DAIŞ'ê ragihand. Îro di daxuyaniyekê de Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê eşkere kir ku piştî ragihandina jinavbirina DAIŞ'ê bi yek carî balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê di heyama navbera 24 ê Adarê û 6 ê Nîsanê de 52 operasyonên esmanî li ser bingehên DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê pêk anîne. Erê li gorî heman daxuyaniyê ku di encama wan operasyonan de hevpeymaniyê kariye 28 yekîneyên tektîkî û 17 bingehên DAIŞ'ê her wiha hejmareke mezin ji otombêlên leşkeriyên DAIŞ'ê ji nav bibe. Bi dehan malbat ji kampa Rukban ya penaberên Sûriyê vegeriyane Sûriyê. Omer El Humsî berpirsê rêvebir di kampa Rukban de eşkere kir ku ji ber dorpêçkirina tund û fişarên berdewam yên ku li ser penaberên di nava kampên de têne dirustkirin, rojane penaberên Sûriyê ji kampê derdikevin û berê xwe didin deverên di bin kontrola rejîmê de. El Humsî da zanîn ku doh sêşemê Doh çarşemê biborîn bêhtirî 300 penaber diriya dergehê Cilêxfim yê ku li devera Tenef dikeve hatin veguhestin bo deverên di bin kontrola rejîma Esed de. Navborî got jî ku ev veguhestin bi hemahengî li gel rejîma Esed ve hat da ku penaber werine veguhestin bo navendên vehewandina neçarî li nava bajarê Humsê. Rejîma Esed daxwaza vekirineke bilez ji dergehê bo Kemal yê hevsînorî bi Iraqê re kir. Di çarçoveya hevdîtinekê de li gel Wezîrê Bazirganiya Iraqê Îmad Xemîs, Serokwezîrên rejîma Esed li Şama paytexta Sûriyê daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku dergehê Qaim bo Kemal yê bejayî û hevsînorî di zûtirîn dem de veke. Daxwaza rejîmê bi vekirina dergehê bo Kemal yê ku ji sala 2012 an de girtiye piştî peydabûn û berfirehbûna krîza aborî li navçeyên di bin kontrola rejîma Esed de. Îro salvegera şeşemîn ya koçbarkirina xebatkar û siyasetmedarê Kurd Ezîzê Dawê ye. Ezîzê Dawê sekreterê Partiya Wekhevî ya Demokrata Kurdî li Sûriyê bû. Ezîzê Dawê mîna xebatkarek û siyasetmedarek Kurd girêdayî rêbaza Kurdayetî bû û xebat û têkoşîna wî di xizmeta miletê wî de bû heta koça dawî kir. Ezîzê Dawê xelkê bajarê Amûdê bû û berî şeş salan weke îro koça dawî kir û li Amûdê bi xakê hate spartin. Bi helkefta Roja Zarokê Kurd ku di dehê Nîsanê de ye, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava çalakî li dar xistin. Doh li bajarê Hesekê û bajarokê Girkêlegê yên Rojavayê Kurdistanê şaxên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava çalakî bi helkefta Roja Zarokê Kurd li dar xistin ku tê de pêşbirk, stran, helbest û dîlan ji bo zarokên beşdar hatin pêşkêşkirin. Belê temaşevanên hêja vê yekem gihiştin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din me ser nûçeyan di bîra we dibînin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê gefan li welatên ku piştevaniya PYD'ê dikin dike û dibêje ew ê nameyên zelaltir ji bo wan welatan bişînin. Heşmetullah Felahet ku berpirsyarekî pilebilindê Îranê ye dibêje ew piştevaniya êrîşa Tirkiyê bo ser Kurdan li Sûriyê nake. Şeşe sal Kurdekî xelkê Efrînê li cem DAIŞ'ê revandiye û heta weke niha çarenivîsa wî nexuyaye. Du teqînan bajarê Minbicê û teqînekê bajarê Hesekê hejandin û ziyan bi tenê madî bûn. Bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad bin.